Ew balafirên Sûrî yê geştûguzariyê ji kevn de û ji ewil de va jî tune bîn yanî kêm gelek kêm bûn. Yanî bi talî wextê bûn gelek balafir bûne pênc balafir ji bo geştûguzariyê ser ser aşta ser asta dinyayê. Ev balafir piştî 2011 karê wa gelekî lawaz bû, karê wa nema her gav her dem tim du teyare teqrîben di bin teslîhê de bûn. Îca wextê piştî şoreşa Sûrî 2011 dest pê ket û heta 2013 piştî rêxistina DAIŞ'a terorîst Reqa kontrol kir. Nema kes karîbû ji mintiqa Cizîrê wan herin herin Şamê bi riya ev basatên alem pê diçûn. Fe ji vî awayî alem mecbûr bû bi teyare here. Teyarê xas ketin ser xetê bes teyarê xas giran bûn û ew jî rihletê wan dûr bûn yanî. Fe vê taliyê piştî 2013 wan ev teyarê eskerî Rûsî ne bi wa Yûşin in ev teyarin yanî karê va teyara bes debaba û medfea û zexîra eskerî bigihînin mintiqa Rojavayê Kurdistanê. Ji vê awayî ji vê awayî ev teyarê eskerî yê şehna eskerî bûn bûn teyarên alemê pê bigihînin Şamê ji ber gelek nexweşiyê nexweşiyê giran jî hene xelkê Rojavayê Kurdistanê mecbûr bûn herin Şamê xwe mualece bikin. Ev teyara wek helekî bû bes vêca tu ew eman tune ne di va teyara de yanî carna nêzîka 500 kesa sar tên va teyara û ne kursî û ne kursî û ne ew hîzam li eman xwe pê va girê bidin û ne tiştek wisa her tişt nînin yanî alem hemî şipiyan û ya rûştine yanî weke weke tu dihisê basekî vayê hop hope hingî wilo eman tê de nemaye yanî nînin vêca mixatirê Van teyarî û şin vê telî çê bûyî xasan piştî yanî korona ev fitreke li Şamê zêde jî bûyî korona mexatirê gelekî giran çêbûne û gelek niha nexweşiya korona li Şamê belav bûye û ev alema wisa tê vê şiklê he û ne kemame datîn li ber devê xwe û ne lapik û ne tiştek yanî vê awayî wê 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 karesatên mezin çêbin ser asta tenduristî li Rojavayê Kurdistanê. Pê hal ev tişte ha berdewam bike. Pê hal û diyar e berdewam e. Alem mecbûr e xwe bigihîne cem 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 tixtora li Şamê. Alem mecbûr e xwe bigihîne cem muxteberatê wa yê pêşketî li Şamê. Her tiştê pêşketî li Şamê ne û nexweşî pir in û tilab hene, medrese hene. Fe ji vî awayî hemî jî wezakî gelekî zehmet e û wezakî wê xerab gelekî xerab xerabtir jî bibe yanî.